Ofîsa Çandina Daran bi hemhengiya Ofîsa Paqijiyê ya girêdayî Şaredariya Gela Reqa hemleyeke çaksazkirina parkan li dar xist. Hemle li seranserî Reqa hatiye lidarxistin û di hemleyê de nêzî 70 park û qadên Sewame, Hizême û El Temwîn hatin çaksazkirin. Li gorî Rêveberê Gerînendeya Park û Çandina Daran, armanc ji hemleyê zêdekirina qada keskahiyê li bajêr, rakirina qirêjiya li erdê û paqijkirina kantonê ye. تأهيل دوارات ومنصفات ضمن المدينة وإطار المدينة. Niha me dest bi paqijkirina qad û derdora kantonê kiriye. Hefteya çûyî me qada Sohame û Hezîme û derdora wan bi giştî çeksaz kir. Û niha jî me dest bi çeksazkirina qada El Temwîn û derdora wê kiriye. Di dema borî de me gelek parkên di nava taxan de jî çeksaz kirin. Hin ji wan, Taxa Şehîdan, Taxa El Edxar a nêzî dibistana Ebn Xeldûn û hewîrdorê Cewad Enazor jî. Di demên pêş de hemleyên me yên bi hemahengiha Ofîsa Paqijiyê dê zêdetir bibin. الفترة القادمة راح يكون به تنسيق عالي بيننا وبين دائرة النظافة.